چکدارên DAIŞ bajarokê Til Temir yê Cezîrê li Rojavayê Kurdistanê bi giranî topbaran dikin û şerekê giran li derdora bajar diqewime. Li gorî çavkaniyên tora medyaya Rodawê li Til Temirê ji saet 3:30 şevê bi dema hewlêrê şerê kulanan navbera şervanên YPG û çekdarên DAIŞê li her du gundên Tel Hefyan û Tel Nasrî ku nizî 800 metran dikevin başûrê Til Temirê berdewam dike. Çavkaniyên Rodawê diyar dikin ku çekdarên DAIŞê bi topxana û hawinan bajarokê Til Temirê bi giranî topbaran dikin. Herwiha YPG jî bi çekên giran her du gundên Tel Hefyan û Tel Nasrî bi giranî topbaran dikin. Endamê Komîteya Herêmiya Partiya Yekîtî Abdullah Nemû ji Til Temirê ji Rodawê ragihand ku di encama topbarana DAIŞê de du kesên sivîl jiyana xwe ji dest dane. Li gorî çavkaniyên Rodawê DAIŞê de zaniye serxala kontrolê ya asayîş û YPG li gundê Rogoba li nizî gundê Tel Nasrê û Hewlêt de ji aliyê başûr ve derbasî nava Til Temirê bibin. Çavkaniyên Rodawê herwiha dibêjin ku ji sedên notiya xelkê ji Til Temirê derketine. Tenê pîr û ciwan di nava bajarokî de mane.